Şandên hikûmet û opozisyona Sûrî wê li hefteya bêt li Esetana paytextê Kazaxistanê dest bi danûstandinan bo qayimkirin û bicihkirina agirbesta şerê navxweyê Sûriye bikin û biryare li dîfra li Cinêv kom bin bi merema destpêkirina danûstandinên siyasî. Wezîrê Derve ya Rûsya dibêjit, Mosko daxwaza beşdariya rêveberiya nî ya serokê hilbijartê Donald Trump bo danûstandinên Kazaxistanê diket. Считаем правильным на эту встречу пригласить. Di baweriya min de durist e Netewên Yekgirtî û Rêveberiya Nû ya Amerîka tevlî kombûna Asîtana bibin. Em bi hêvî ne ku hikûmeta nû ya Amerîka li ser astê şarezayan yan li ser her astekê beşdar bibe. John Kerry ew ê çend rojên wî di postê Wezareta Derve ya Amerîka de mayn ji berî rêveberiya Donald Trump bikevte karî got, divê serokê hilbijartî Donald Trump nûnerên Amerîka bihinêrte Esetana. Ez bawer dikim Welatên Yekgirtiyên Amerîka dê yan jî hatiye daxwazkirin bo kombûnê. Ez rijdiyê li hikûmeta nî dikim beşdar bibin. Bo hemû aliyan ragirtina şerî giring e. Da gelê Sûriye digel destûrekê nî bê tirs yan tûlhildan rêberatiya welatê xwe diyar bike. Îran bi dirêjahiya şeş salên şerê navxweyê Sûriye piştevaniya siyasî û aborî û leşkerî bi hikûmeta Beşar el Esed diket. Serokê Îranê di konferanseka rojnamevanî de geşbîn bû bi agirbesta Sûriye û bersiva hikûmeta Sûriye de bo dubare avedankirina ewa şerî wêran kirî. Îran û Rûsya û Tirkiye dikarin li Heleb û tevahiya Sûriye agirbestekê li gel opozisyonê pêk bînin. Ev welatana xwedan bandor in û dikarin encamên bi dest bixin. Daxuyaniya Serokê Îranê li ragihandina Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zarîf reng da ku Îran naxwazit Amerîka beşdariyê di danûstandinên Esetana de biket. Navenda Lêkolînên Stratejî û Nêvnetewî, CSIS, peywendiyên Amerîka û Rûsya û destûdarê Sûriye xiste ber pêneleka şarezayên ku bawerî hebûn danûstandinên agirbestê û pêvajoya siyasî ya Sûriye bê tevlîbûna Amerîka bê encam e. Ev danûstandine ji alî Rûsya welatên herêmê ve hate rêkxistin. Ya giring Rûsya hez diketin ew dikaritin danûstandinan bêyî Amerîka pêk bînitin. Rûsya dixwazit bêjtin em wê danûstandinan pêk bînin û bi tinê tu dikarî amade bî. Lê bi baweriya min bo van welatan zor zehmet e bigehine encamekî bêyî amade û beşdariya durist ya Amerîka. Hevdem digel hewlên pêkînana danûstandinên Esetana Komela Çekdarên DAIŞ'ê hêrişeka berfireh li bajêrê Dêrizûr û armanckirina firokexana wê kir û ji deverên diyên kontrola hêzên hikûmetê dabirî. Çalakvanên Sûrî bawer dikin çekdarên DAIŞ'ê derfet ji mijûlbûna hêzên hikûmetê li nihala Bereda ya nizîkî Dimeşqê wergirtin ku ev hêrişe bi merema gihandina deverên li jêr kontrola wan de ye di navbera Iraqê û Sûriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.